دهۆکێت چیت دەبا بتایبەتجی لەسەر مەسەلا ئامادەکاری ji بۆ هەڵبژاردنین سبەهی و بتایبەتجی بارێ ئابووری دەگەلمە سەلام باڵای ڕاستەخۆ بسکایپی کاک سەلام ئەس هیویدارم دەنگیمە بگاتێتە کاتچی هەیە توشمەڕەبێژی لەسەر بارێ ئەولەهیە و لەسەر ئامادەکاریین هەڵبژاردنان بۆ سبەهی. بله ابدمه و باش پارێزگەها دهۆکێ هەمی ئامادەکاری ji لایە hêzên ئەولەهiyê ve hatîne kirinê û nûkê hemîd amade başiyê de ne ji bo wê yekê ku sibe dengdana giştî bi rengekê rêk û pêk û bey arîşe û bey her tişt birêve biçît. Dîsan di heman dem da jî komîsyona balaya serbixweya helbijartinan ku duhî hindek alozî peyda bûn ji bo wê yekê ku rûşenbîriya dengdanê dev dengderan ne hinda baş bû. Ji bo wê yekê îroke komîsyonê gelek bizav û kar kirîne ku demê xelk çîtin an ku demê hawelatî çîtin dengê xwe bidetin bi rengekê rêk û pêk û dîsan jî wan asankariya bû bikin ku bişên bi rengekê baş dengê xwe bidin. Çunke duhît ya taybet da ya hêzên emnî û dîsan pêşmergey dem temam bû û gelek kesan neşiyan dengê xwe bidin. Ji ber vê yekê çunkî her kesê çû deng da çendîn deqîqa derbas dibûn. Komisyonê bû her yekî deqîqek danaye lê ji deqîqekê û sêya û çara jî derbas bû ji ber wê yekê gelek ji hêzên ewlehiyê û dîsan hêzên pêşmergey nikarîn dengê xwe bidin ji ber timambûna demî. Belê selam balayê peyamnerê dengê Amerîka ji dihokê digel me bû hêvîdarin peyamnerê me yê Hewlêrê peywandiya me digel wî baş be hêro.